Rojnameya Washington Post raporek belav kir û tê de da diyar kirin bê çawa rêxistina Daişeya terör aloz bûye. Nûçegihanê Washington Post hiyo Taylor di raporekê de dide diyar kirin. Dibê Daişê rêxistina herî zengîn e li cîhanê, lê dibêje aniha Daişê pirsgirêkên wê yên aborî hene û nikare êdî şer bike. Di raporê de hat guhêzên ku Amerîka piştegiriya wan li Iraqê û Sûriyê dike, gelek devir li her du welatan ji destê heman rêxistinê derxistine û bi vê sedemê pariyê nanê heman rêxistinê birîne. Li gorî hin çavdêran dibê rêxistina Daişê gelek bajar û bajarokên ku bacej welatiyan bi dest xistin û gelek piştegiriya wan dikir ji destê rêxistinê hatine derxistin û êdî bîrên petrolê gotiriya wan de piştegirî û çek bi dest xistin nemane. Û Daişê dixwaze deverên nû kontrol bike, dagokarî be di şer de berdewam be. Ji aliyekî din ve mamosteyê siyasî di zanîngeha Brigham Young de Queen Mead Sham ji rojnameyê re da diyar kirin got di her du salên borî de piştegiriya Daişê û pariyê nanê wê ji şer bû, lê ew jê dernadomin û aniha roj bi roj deverên nû ji destê wan têne derxistin. Heman mamosteyî da zanîn got zanyariyên got dibêjin hin alî piştegiriya Daişê dikin nezelalin, lê hin ji mîrên Daişê hene alavên dîrokî bi qacaxî derdixin derveyî Sûriye û Iraqê û ji devêla wan ve çek û cebalxaneyan tînin û bi vê sedemêkarî bûn di şer de berdewam bin. Di raporê de hat got berpirsên Amerîkî dane diyar kirin got rêxistina Daişê rojane milyonekî ta milyonek û nîv dolar bi dest dixe û hemû jî ji petrolê ye. Lê da nazanin jî got ji ber tobarana bi ser bîrên petrolê de Daişê gelekî lawaz bûye û neçar e. Di raporê de hat got rêxistina Daişê piraniya bajar û bajarokên got bin destê wê de ji aliyê hêzên kurdî û Iraqî hatine derxistin û bi van sedeman aboriya Daişê di dema dawî de gelekî şikestiye, lewma gelek mîr û çekdarên Daişê ji nav rêxistinê direvin yan xwaradestî hêzên kurdî dikin û yan jî vedigerin welatên xwe. Û tê xuyanî kirin got roja dawî ya Daişê nêzîk dibe.